Dabînkirina pêdawîstiyên jiyanê ji bo derbiderên Efrînê yek ji zehmetiyên koçberiyê ye ku rojane pê re dimînin. Dayika Asya ya 66 salî bi çandina keskayiyê li kêleka çadira xwe hewl dide pêbarê pêjiyanê di nava şert û mercên koçberiyê de sivik bike. Me hişîna xwe xwe re çand, me tiştînê xwe xwe re çand, em pê biîşin, pere tune ne em herin sûkê. Me li Êrfîn milkî me hebû, zeytûn hebûn, henar hebûn, mêw hebûn. Em pî dore dibîn me ji xwe re dişixulî, dawirî me hebî, me cût bi dojût. Ya em gotin bi derê tiştik tune. Îsal ji par pirtir Efrînî li kampên derbiderbûnê çandiniya zebzeyan dikin. Da ku berhema şitlên li dûra çadirên xwe çandine, wan hewceyî kirînê neke. Xêr e, hişînê tune, bihayê. Naka dolar bîye 1500, bîye 1400. Ê kesî me jî derve tune dolara bişînê. Em kê çûkin îcbarî, em kê ax baxê li herin ki derê hûnin li vi derê em kê ha îşte ha me ziraetî çandî, me benedorî çandine, me bîberî çandine. Di kilpîk û qilpîka de, di dara de, di tereka de me çandî, manê em sibe de bixwin. Ne tenê li dûra çadiran, her perçeyeke axa ku çandiniyê re dibe ew veguherandine enkûr û bi awayekî hevpar lê zebze çandine. Me re bî min û jinkî cîrano va hev enkûro heye û gi xirobe ye, gi qedîfe derdî ketine, xirobe ye, me we derê girt, me got manî Qaçik der netin cem dem enkûrî me. Ro bî me tişt çond. Be'conine, bîberine, neneye, be'conê reşine. Me ser kir tişt bihoye. Tişt bihoye. Tişt notê kirîn. Çi nexweşi derket şixul tune. Vîrusa korona karê wan rawestandiye û nizimbûna nirxa leyraya Sûrî jî bandoreke neyînî li ser jiyana wan hiştiye. Derbiderên Efrînê ku kanîna kirînê li cem wan her ku diçe kêm dibe, çandinî ji xwe re kirine tekana hewlên rûbirûbûna rewşa aborî ya ku aloztir dibe. Newroz Reşo Dengê Amerîka, Şehba.